Dayika sê şehîdan me, ez ji Dêrikê hatime vê meşê, em vê meşê va alema li dora me, derdora me vê meşa girseyî em ewilê destpêkê serokê serok Apo pîroz û mibarek dikin. Em serkeftinê ji wa dayik û baba hemiya re dixwazin. Em pê wa kêfxweş in hatina wa hemî li vê dê komîseyê ku dibîne û ji ber vê vê zalimê Erdoxan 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 pîs e, terorîst e, irhabî ye yê bikevte. Gêreyê Kurdistanê ser bikevne, gêreya mirovatiyê diparêze û em ser şopa gêrêna ne, gêrêna zarokê me ne û me diparêzin înşallah gêrê ser bikevne. Weke Nemrûd, Nemrûd nikarî Îslamê tune ke, gelek çêkir heta ezmana mûrî ketin min de xira kirin, erdê ket devê wî ket nîv gû de şeytan bera derket, got devê te yê gû û çavê me yê ku qet mekarî misilman e. Înşallah ew jî got nego got Nemrûd wede, înşallah yê genî bite, bikevte, em dayikê şehîdan e, em li pê şehîdê xwe ne, em hemîne xwe di xeta Serok Apo de dibînin, em serkeftinê ji we dixwazin, înşallah em hene em ê hewene, serkeftin ya xeta şehîdan e. Navê min navê min Cîhan Ebdê ji bajarê Dirbêsiyê nin, hevseroka Partiya Demokrasîk PYD. Ji xwe em îro bi hezara ji bajarê Dirbêsiyê em herikîn qadê qada melaba Qamişlo ya Qamişlo ya qada şehîda. Ji xwe em van em îro ji bo gerîlayê xwe hatine li vê dekê em dengê xwe bigihînin hemû cîhanê. Em ji cîhanê re bêjin gerîla gel e û gel gerîla ye. Ji xwe gerîla zarokê her çar perçeyê Kurdistanê ne. Em îro hatinin dengê xwe bigihînin hemû cîhanê ke gerîla ke gerîla terorîst e, ji xwe ev gel hemû terorîst e. Ema ev gel ev gel zaro gerîla zarokê vî gelî ne. Ev gel hemû hatinin li vê dekê sekna xwe cîhanê bidin nîşandan, bêjin em ser zarokê xwe qebûl nakin, em ser gerîlayê xwe qebûl nakin, em dibêjin gerîla nakeve, dengê gerîla wê bilind bibe. Ji xwe em bengawazî ji bo gerîlayê xwe jî dikin, em dibêjin hûn hêviya vî gelî nin. Ji xwe dijmin dixwaze dijmin dixwaze gerîla tune bike. Gerîla hêviya vî gelî nin û gel li benda gerîla nin. Bijî gerîla, bijî berxwedana gerîla, dengê gerîla nakeve. Destpêkê silavê xwe ji vê dê heta çiyayê azad dişînim ji gerîlayê serê çiya re. Bijim serkeftin ji we re bê. Em jî li pişta we ne heta nuqtek xwîna me jî heye li erdê bê. Him em jî wek dayikekî gerîla wek dayikê gerîla hemîşka ne dayika gerîla me dayika gerîla hemîşka me silavê xwe ji hewa hemîşka re dişînim. Çavê we yek yek maç dikim. Destê we destê we maç dikim, çavê we maç dikim. Ez dibêjim serkeftin ya we înşallah netirsin û dijmin dijminekî hov e, dijminekî zalim e yanî teng û tewpê xwe Silahê xwe yê kîmayî ser me de tê hemî tiştî tên me dike îro. Banga me jî ji dewletê dinyayê re tevî re heye. Te bi taybet dewletê dewletê Ewropî. Yanî îro hûn bêjin em Umm Selam hûn weke yan bêjin yanî umm demokratiye em demokratî ne em dene bes hûn ne demokratî ne. Mafê mirova hûn diparêzin û mafê mirova naparêzin. Ti carî jî hûn navê mafê mirova hûn naparêzin. Navê min Çinar Yûsif e. Ez ji bajarê Til Temir im. Ez rêveberiya saziya malbatê Meclisa Malbatê Şehîda me. Ji xwe îro em dibînin em hezara îro daketin vê mitînga hanê ji bo piştgirtiya girêlayê xwe bikin. Girêlayê me îro ku şeref û namûs û kerameta yanî hemû kesê ser li ser wê dinyayê ku welatparêzî îro û a di dua jî ji bo şermezarkirina dewleta Tirk ku ev bû demek dirêj bêtirî heft meha ku kimyasalê li ser girêlayê me de direşîne û li û em wa dewleta Tirk em şermezar dikin û em cîhanê tevahî em şermezar dikin îro ku bêdengiyek Li beramberî dewleta Tirk heye, dewletek gijî zanin ku dewleta Tirk dewletek faşîst e. Ev bû demek dirêj ku vê kimyasalê ser serê girêlaya dimeşîne û li beramberî çavê dinyayê giştî û dinya giştî li beramberî vêna bêdeng e. Ji bo vêna îro em hezara derketine vê mitînga hanê ku em dewleta Tirk şermezar bikin û her kesê ku îro ber çavê xwe dibîne û karê vê Êrîşa hanê bisekinîne ew jî şirîkê vê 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 yanî vê qetilama ku îro li serê çiyayê Kurdistanê di heqê girêlayê me de çêdibe. Em wek dayikê şehîda, wek dayikê girêla ku îro li serê çiyayê Kurdistanê bi kîmyasalê şehîd ketinin, em dewleta Tirk, hemû dewletê ku pêr alîkar û îro bêdeng in ku sekinînin û li wa dinerin û ku vê kîmyasal, vî sîlahê dibê ew dibêjin muherem diwelîyenin. Û li ser gerîlayê dimeşînin. Em çi kesê ku îro bêdeng in û karin dewleta Tirk bisekinîn em wan şermezar dikin. A dua jî KDP ku îro bûyî şirîkê herî mezin di di bi dewleta Tirk re li ber çavê xwe dibîne. Ma îro ev xort ev zarokan ana rast zarokê me nin îro çûnin serê çiyayê Kurdistanê parastina me dikin. Ê ma ne ku gerîla nemîne wê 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 başûrê Kurdistanê li kû dekê wê bimîne yanî. Çima heya naka bêdeng e? Zarokê me berî şeş meha şehîd ketin. Go bêştana go mask bigiyana zarokê me zarokê me şehîd nediketin. Ji bo çi zarokê me şehîd ketin? Şirîkê herî mezin, qatilê herî mezin îro mala Berzanî nin. Weka dayika gerîla, weka dayika şehîda hêvîdar, şehîda hêvîdar li çekê kîmyawî, çikê kîmyasarê şehîd ket li Werxelê ava şîn. Îro em weka milet, em weka malbatê şehîda, dayikê şehîda, em her kes rabûne ser piya, em hatine vê vê bêdingehana ji bo em ber hemberî vê çekê kîmyasarê em bisekinin, em hemberî vê çekê kîmya Em dê ji dewleta Tirkî faşîstî bes e, bes e, bes e. Heta kengî tê vê çekê vê çekê kîmyasarê li zarokên me reşênê. Her kes me rabê ser piya. Dayîk, bav, kal, pîr, zarok her kes me ser piya bê. Îro roja me, îro hebûna me, îro ber her kes her çar parçeyê Kurdistanê, her çar parçeyê Kurdistanê rabê. Dinyayê tevahî, tevahî cîhanê bere îro rabê, bes e. Me heta kengî, me heta kengî ji çekê kîmyawî re. Bes e em vî çekê kîmyawî şermezar dikin, şermezar dikin, em tundî şermezar dikin. Em weke malbatê şehîda, weke dayikê şehîda ku îro zarokê me bi çekê kîmyawî têne şehîdkirin, em ti carî nema qebûl dikin. Em qebûl nakin heta heta nuqta xwînlaşê me de, heta em sax in, heta em ser piyan e, em ê berxwedanê kin, em ê berxwedanê xwe xurt kin, em ê derkevine çalakiya, em ê bingeha kin, em ê li her derî sekinin, li her bajarî, li her welatî, li ku ji me bê xwestin em ê sihar bibin, em ê sekinin, em ê berxwedana xwe xurt kin, em ê li hemberî vê çekê kîmyawî.